Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja em îro behsa mielima bikin. Mielim sinifê wan ji hev alî ne. Mielim heye ku jê re dibin ana sinifî, sebiyê biçûçik dersa wan didin, mielim ê ortaokulê hene, mielimê lîsê hene, mielimê unîversîteyê hene û mielimê li medresa dersa dînî didin hene. Mielim tev mielim in, tev weka van gula weka van gula bi bînin bîna xweş didin me, tiştê xweş ji me re dibêjin ku ne ji mielima be toplum tune ye. Mielim işiq e, fener e, didin pêşiya me ronî dikin em li dû wan diçin. Em gere işiqa xwe netefînin. Gava ku em işiqa xwe bitefînin ew ê bibe tarî pêşiya me, em ê herin têkevin newala, têkevin çema, têkevin avê pîs, em ê pîs bibin yanî. Em gere ji mielima re saygî û hurmet nîşan bidin. Çawa bilbil aşiqê gulê ye ku li ser bilbil û gula gelek gelek şaira şîir jî yaz kirine û meqale jî yaz kirine ku dibê gul bilbil tê bîra meriva ku dibê bilbil gul tê bîra meriva gerek toplumî jî aşiqê mielima bin yanî. Kur'an-ı Kerim ayeta ewil ku nazil dibe wiha emr ferman dike. Dibe ki Bismillahirrahmanirrahim İqra bismi rabbikellezî xelaq. Bixweyne bi emrê Xweda bixweyne. Çi bixweyne? Her tiştî bixweyne. Zîraet xwendine, marangozî xwendine, berberî xwendine, doktorî xwendine, eczacîtî xwendine, şofêrî jî xwendine, her tişt xwendine. Li her derî ê ku nîşan didin mielimin mamosta ne. Hazreti Elî dibê çi? Gotina Hazreti Elî ji dinyayê re biye mal. Dibê kî ê ku yek helfekî mesela elîf helfekî ye, b helfekî ye yaxud bi tirkî ku dibên a herfekî ye, b herfekî ye, c herfekî ye yek helfekî nîjî min bide ez ê 40 salî koletiya wî însanî bikim. Hewqa ku ku peznê mielima dide, ku ji mielima re dibe em saygîlî bin û hurmetkar bin. Niha Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dîsa dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Qul inzuru maza fî semawati wel erdî Ey gelî însana dibêje li binê erdê binêrin li asîmana binêrin tê de hikmet derxin. Binê erdê çi heye? Petrol heye û cûr be cûr yanî çeşît çeşît maden hene em bêjin zêr heye, em bêjin zîv heye, em bêjin kî lînyît vesaire heye, li asîmana jî teknolojî heye, cep telefonî heye, televîzyon heye falan. Pekî em ê vana bi kê hîn kin? Em ê vana bi mielima hîn kin. Ku mielim tune bin em tune ne. Mielim sebiyê me li malê ku Xweda wan dide ku tê sê çar salî em wan dişînin ber destê mielima, mielimê ana sinifê dersa sebiyê me dide kurik dibe qîzik dibe. Mielimê ana sinifê sinifa ewil li mektebê pozê sebiyê me paqij dikin. Îca bine belkî binê wan paqij dikin. Sebiyê bi Xweda mîj jî dike av bûyrin yanî. Ama wî derdê kulî dikişînin. Em li malê nikarin sebîkê xwe pê re muamele bikin, ama li mektebê mielim bi sebiyê me re muamele dikin. Sebiyê me mezin dibe, dibe diçe îlkoxulê, diçe ortaoxulê, diçe lîsê, diçe unîversîteyê, mielim dersa wan didin. Mielim hînî matematîkê dike, hînî fîzîkê dike, hînî însaniyetê dike. Ama em çi dikin? Ji dêlva ji dêlva ku em van gula van gula em bidin mielima em radibin demançê bara wan didin. Em radibin bi kêra li wan dixin. Em radibin bi tekma li wan dixin. Em radibin oda midir dağıtmış dikin, bela dikin, masayê wî dişkînin, diçin li sinifê li mielim dixin, dev pozê wî dişkînin yanî. Ti kitabekî viya yaz nake. Di kitaba însaniyetê de jî viya tune ye, di kitaba dîn de jî tune ye, di kitaba ti dînê de jî viya tune ye yanî. Elbette kî mielim jî însan in. Mielim yanî gunehsiz nînin, tenê pêxember bêgune bûne, ewana sifatê wan îsmet hebûye. Xwedê Teala wan özel çêkiriye, îsmet sifatiyê wan hebûne, ew bêgune bûne. Ema tumamê însana guneh ne mesela. Mielim jî xeta wan hene yanî. Tumamê mielima wek hev nînin yanî. Mielim kî gava xeta kir elbette kî cezayê wî jî heye. Cezayê bi lêxistin nîne, bi demançê nîne, bi kuştin nîne, bi pozşikandin nîne. Merivê here mektebê, Xoce te çima sebiyê min xistiye? Merivê ewil bipirse ew der axur nîne. Midûrê mektebê heye, yardimcî heye he. Eger ku mealim neheq be, qanûn heye, mehkeme heye, meriv bide kê bira cezayî bidinê kê yanî. Eger ji gurev davêjin, eger wî sirgûn dikin, eger wî çi dikin, ne lêxistin yanî. Ku em mealima bixeydînin, kes dersa me nade hîndî yanî. Şika em bifikirin, em li malê çiqa muamele bi sebiyê xwe re dikin yanî. Hinek ji me tabî kî pir muamele dikin, hinek ji me jî em qet muamele bi sebiyê xwe re nakin. Ne êvarê em bara muamele dikin, ne bi ro em bara muamele dikin. Meelim salê carkî ya xwe du car toplantî dike, gazî dike, kaxiz dişîne divê werin toplantî, em naçin toplantiyê. Sebî me naçe mektebê îcabinde ê hineka Meelim yazî dişîne divê sebiyê te nayê mektebê, kurê te nayê mektebê, qîza te nayê mektebê. Em naçin mektebê mesela. Viya wî nîne yanî. Olayekî olayekî ku ez bûme şahid, olayekî ku ez bûme şahid mesela, ez bêjim mesela ez cana diçim mektebê têm rokî çend sal berê midir telefonê min kir got Seyda tu li malê gola dikaribî werî min got serçavar ez çûm. Vay oda midir top bûne, ew camêr jî li wê derê, ez nabêjim ji ku derê kî ye falan e, top bûne mesela. Min madê wî nêr min texmîn kir madê poşmaniyê ye. Çi kiriye vî însanî, vî însanî çi kiriye? Sebî wî li malê gotiye baba meelim li min xistiye. Wey ez kî me, ez filan kes im, meelim çawa li te xistiye? Roya lê roya din lê dixe tê sinfa te çend e dibe ev e qata didiya ye. Û lê dixe tê mektebê dîrek diçe qata didiya hema derî vedike û bi meelim digire gurm û begurm meelim dixe meelim jî dike qerebalix lev dixin sinfê dinê meelim rabin tên wan digirin wan tînin jêrê ba midir. Mesele çi ye efendim vî meelimî kî ye ez gere viya sirgûn bikim li kurê min xistiye kengel kurê te xistiye li baxçe tişkî kamera hebû elhamdulillah gurintiyê kamera hebûn midir kamera derxist ku Meelim sebiyê re ava kiriye îdî wer hasil tiştekî jêr dibêje falan ev ya çe malê weyla Elî weyla Elî meelim mexsiye meelim jêr dibê çi ya dibê cilê te qirêcî ne dibê porê te dirêj e îşaret dike beyliye ku xeberdan de ji beyliye mesela wan neke weyla Elî ez kî me meelim ji min re wiha gotiye. Ê pekê me got xalo ka viya hale dibê çi av birin dibê ya ez çî we bixwim. Ê Xwedê jê razî berê ku tu çî bixwî were mektebê here ba meelim here ba midir wê midir gazî meelim ke bîne xwarê wê bipirse mesele çi ye yanî. Ha her kes ne mecbûr e bixwîne. Di dewletê re meslekê di jî lazim e, marangoz jî lazim e, senayî temamê dikana hemen hemen ji wan re eleman lazim e. Her kes mala xwe ji gund dibe bajar bibire sebiyên bixwîne. Ê ya her kes naxwîne belî belî hinek însan dixwîne. Belî hinek însan dixwînin ê din naxwînin yanî. Peki em çiqas sebî xwe re muamele dikin yanî. Ya biye meelim nevire sebî xe. Berê meelima li me dixist me nêbû min malê ji bavê xwe re bêjim bavê me jî li me dixist. Digot miheqeq te tişkî kiriye loma meelim te xistiye. Ê meelim naçe mekteb öğrenci naçe mektebê ne diya wî dibe çima naçî. Ê hineka. Ne bav dibêje meelimê reben dibe çima nayê mektebê weyla erê tikî. Eynê wî biya wayî havînê ku yaz Quran qursî çê dibe li caher hinek camî hene 100 heb öğrencî tê 150 heb öğrencî tê hebkî yaxud du heb yaxud sê heb mele li camiyê ne. Newînin qarşî wan jî bibin. Wê bêje bisekine weyla Elî te ji kurê min re gotiye bisekine mesela. Par li bis min jî çê bû mesela. Elhamdülillah şahade ne öğrenci jî bûn öğrenciyê din jî bûn şahid. Yani çê müftülüxê weyla Elî eskî me sebiyê min re çawa ku te sebiyê min özel e sebiyê min nizam çi ye kure sebiyê te özel e sebiyê özel jî bike insan mezin bike yani. Gavak em li malê bi sebiyê xwe re muamele bikin ji xwe li mektebê jî meelim greva xwe dikin. Meelim greva xwe dikin midûrê mektebê heye midûrê yardımcî heye dewlet heye taqîba wan dikin dersa wan didin yanî. Em çend cara em salê çend cara diçin mektebê em dibin gelo sebiyê min çawa yanî. Wellahî weliyê ku diçin mektebê li sebiyê xwe dipirsin meelim daha bêtir li wan sebiya dinêrin yanî. Li teva dinêrin ema özellikle weliyê ku diçin li sebiyê xwe dipirsin meelim daha bêtir li sebiyê wan jî dinêrin yanî. Em naçin mektebê yanî. Hay me ji mektebê tune, hay me sebiyê me tune. Ez bûme şahidê vî awayî jî. Nêzî mekteb ku qede, mehekê filan maye. Welî tê mektebê ore dibê sebiyên gotiye sinif da mame. Ez şahid im. Midir dibê xalo sebiyê te navê çi ye filan kes. Sinfa çende Quran dibê. Xoca wala pênc bû şeş bû dibê. Quran belkî heft beş dibe ez baş nizanim. Ser meelmî wî kî ye nizanim. Ê Xwedê ji razî va sal qediya. Te nezanî sebiyê te çi sinfa çenda. Te nezanî meelmê sebiyê te kî ye tatî dibe ka sebiyê min durma wî çi ye. Yanî em hinek tişta jî sebiyê xwe bawer nekin. Neke sebiyê me hat malê ji me re tiştekî got got me emr li min xistiye tamam. Em destê xwe sêmê bijin law tamam sibê tên mektebê em herin mektebê bipirsin. Mesele çi ye hîn kin hêj ka muamele bikin yanî. Ha çendê anê mielimkî kuştine Tirkiyê. Li çend ciya li çend ciya saldirmişî mielima kirine. Li cîkî radikin demaçê bara ku Güvenlikçi derî girt, derî ve negirtina wê berdan êdî li kî ket nayê bat nekuştin bi vî awa eğitim nayê kirin yanî. Wê mielim vî awa çawa dersa me bidin yanî. Çawa dersa zarokê me bidin em ê çawa bîlimê hîn bikin yanî. Bîlim bi xêra mielima ye bi xêra mielima ye. Bîlima yanî mele li ber destê mielim mezûn dibe, öğretmen ber destê mielim mezûn dibe, doktor ber destê mielim mezûn dibe, walî li ber destê mielim mezûn dibe, qeymeqam ber destê mielim mezûn dibe, mühendis ber destê mielim mezûn dibe. Em tev gere destê mielima paçî bikin yanî. Hewqa zehmetî mer dîtine dersa me dan yanî. Em çawa destê diya xwe paçî dikin, em çawa destê bavê xwe paçî dikin, em gere destê mielima jî paçî dikin. Toplûmek ku mielimî wî tune be, ew toplûm cahil e. Yanî extiyara berê behs dikir digot zibil, zibil jî ji cehaletê çêtir e. Ê ku me ji cehaletê xelas dikin kî ne mielim in. Em çi dikin? Dêlva ku em awa gula bidin wan, papatya bidin wan, çiçekê xweş bidin wan em radibin bi sîla li wan dixin. Bi vî awayî em bi ti cîkî de naçin. Ne em hînê tiştekî dibin, ne sebiyê me hînê tiştekî dibin. Di terbiyê de, di terbiyê de car carna lêxistin jî gere hebe. Car carna gere tirs jî hebe yanî. Car car ne ku ewa sêlekî lêxe serî wî li dîwar xe. Yanî ew sebî bira zanbe viya mielmî viya parê jê re saygî û hurmet nîşan bide yanî. Eger em bixwazin sebî me bibin meriv û însan beriya her tiştî û bibin xwediyê meslekî ku rehet nanê xwe bixwin, em li malê sebî xwe eğîtmîş bikin, li mektebê jî wê mielim sebî me eğîtmîş bikin, xweda jî wê alîkar bibe wê sebî me werin cîkî. Ya jî em sebî xwe soqaqa me top bikin. Gelek sebî soqaqa ne, bav poşman e, dê poşman e dibê min çi kir çi kir çû îdî. Toximê xwezî jî ti carî şîn nehatiye şîn nayê jî. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de, hûn temam emanetî Xweda bin. Gulê temamê dinyayê ji mielima re be.